Ey birayên hêja em ê qewlik dî bêjî ji vat û dîwanê re. Di du birayê heve navê yekê Merdo yekê Qelso e. Her du birayekên bîjin û mal in, gele feqîr û jar in. Got Xwedê em ê ji xwe re biçîn rêncberiya camêrekê bikî, em ê ji xwe re biçîn rêncberiyê. Nanê xwe kirin çantê xwe de û berê xwe dan rê, pişta xwe dan oxirê, berê xwe dan felekê û qesta welat û bajarê xelkê kirin. Ji rêgê dûr de ço nîr bû ser dihat. Weke vî gundê he hate serkaniya avê westiyan. Merdû got qerso got berê got bira ev em westayê em hatî ser vî gundê he avek xweş al vê dê. Em ê rûnî bêhna xwe vekîn, em ê ava xwe vexwîn, em ê nanê xwe bixwîn û ji em ê bikevê rê biçin. Ew ji ser kaniya avê rûniştin, bêhna xwe vekirin, nanê xwe dirê xistin. Merdû du nan hene. Nan danî be xwe nan êk birê wî xwar êk wî xwar. Qelsû nanê xwe derneyêxist. Bîje nanê xwe xwarin, ava xwe vexwarin, berê xwe dan oxirê pişta xwe dan felekê. Rojê perê xwe kuta çûn ser kaniya giya diya avê serê gelê yekê. Go merdo go belê, merdo go tê qelso go belê. Go ev em birçî ne û ve dinya ji wa hêdî hêdî ber û tarîtiyê çit yê bi şev. Ka tu nanê xwe bîne em ê wî nanî bixwîn û em ê biçî. Gula û Xude nanê xwe dandim te. Got çima? Tu nan te got te nanê min xwe. Got bira te nanê xwe nedan min. Xwedê tu bimirî jî got tu çi te bê Xude nanê xwe nadide. Qelsû nanê xwe danî ber xwe nanê xwe xwar. Ava xwe xwar û do rê birê wî merdû birçî ma wê dê qedemê wî westiya qerimî. Hêdî hêdî xwe gelî de berda. Çota gelî de berê xwe da şikefteke mezin a xweş yê li wê dê. Ê got Xwedê ez serde tu de ra nabim. Ez ê îşê vê şikeftê bim. Sibehî ka hegê Xwedê qedera min anî û hegê nesîbê min bir dere dî. Evî ji şikeftê de rûnişt. Dinya pişkê tarî bê û şêvê ji wextê dibe şêv û av biçe mirmir geliş avê tê geliş sehme ji. Bî miramira avê sehmê merdû girt ho xwe li dûrê şikeftê berê xwe dagê paşiya şikeftê kuneke tarî xweş de çû xir û xwe kire kunê de. Berê xwe da şêrekî hat xwe şikeftê re dirîj kir. Qederek çû berê xwe da hirçeke hat wê ji xwe tî de dirîj kir. Qederek dî çû berê xwe da gurîk hat. Bênek dî ketê fekê rûvîk hat. Şêr got ka werin hesabê xwe bidin min. Hewe çi kiriye, hewe çi dîtiye, hewe çi xwariye. Ez birê xwe re bêjim hirçê got ey mîrê me heywana şêrê delal. Got wellahî razgikî ye razbanê heye de hemî sîncekî ye û bekçî li ber in. Lê belê nihalê dikeve tê çemçî nihalgê le tengenala kurseke tarî li wê de nêvê de re kunik lî heye xwedê ew ê dê re çi nêv razî de. Wellahî ewe tirî dixwe te bi vê teyfî te vê spî çi rengê tirî te vê xwe dixwe ez têr dixwim û ez tê me. Ê got gurî ka tu were. Gurî got tu deyneke şivangêl vê zozana hede segiyê heyî segê gurî xwe qangala se guhê wî ne jî kî ye. Got hevalê min e got xwedê kî mih zexm e ez û ew dibî hevalê yek û du em dixwîne. Lê keça patîşah nexweş e. Wextê se dermanê wî ji ti dera vê keçikê nînin ev seyê he dermanê vî vê keçikê xwîna guhê vî sey ye. Wextê guhê vî sey ji kê xwîna vê bibe li keçikê bide keçik wê sax be. Padîşah yê keça xwe bide tê yê bike kurê xwe. Lê dema guhê vî sey hate jêkirin got nalig û nihêla ji ez serde pazî nabim. Got rûvî got ka tu were te çi dîtiye te çi bînandiye. Got wela pîrekê zengîn heye çiftligiya mirîşka heye. Di rex çiftligê ve kunekê biçûk heye el wê kunê re çi dikeve nav mirîşka. Kî mirîşk hêkere û zexma ew ê dixwim we dikeve ser rê tê me. Ê got ya mîrê me heywana şêrê delal. Text to ser hatiye got wela nêvsera çiyayê bajêr navsere çiya ya mezin tî de heye. Got xenê xezênegê ya zêra micehwera pirlant û elmasa tî de heye. Got Xwedê ez ji çi wê ser wê şikeftê ez ne xwe nê va zêr û micehwer û pirlant û elmasa xwe digevîzim heta îvara îvara Xwedê ez tê me Xwedê ez birçî me. Hê bî siharê ev heywanên her keskê qesta me miqam û me mewqiyê xwe kir evî ji qesta şivanî kir. Got şivan got belê got ez ji birça min re wela şivanî piyanê nan û şî jê re anî xwe. Got şivan halê pazî çi ye got welehî gurî ti halê pazî nahêlin. Got cê tu firaxekê bîna sayê xwe ka girê bide. Say girtin taze girê dan danîn wê dê guhê sayî jî kirin. Firaxê êxistin ber xwîna wî hemî xwîna guhê sayî çatî de û sa berda. Got mizgînî ji te re hêdî gurî nayê pazê te naxwet. Çon dapîrê got ha dapîrê got belê got halê mirîşka çi ye got rûviya ti nehêla. Bir got hê tu vê kunê dibînî. Xwedê ha rûvî li vê de de. Qûçê li vê de vegire te îş bî nebit. Çone razvanî got razvan got belê got halê razî çi ye got Xwedê wekalê min û te bê hirçê ti nehêla. Welhasilê bir bi hê tu dibînî vê de re vê kune. Got xwe li ber vê dê çêke, dema hat tê çiftegê tê lîdê. Ew ji ça mala patîşa got ez dixtor im, ez hekîm im. Patîşa cewab dan patîşa got ve gêncekî wê tê dibêje ez dixtor û hekîm im. Rêkê pî vî anî got lawê dela got tu çawa dixtor û hekîm î? Heger tu vî kurî xwe tu vê keçkê saxlem bikî ez ê li te mehr bikim. Û ez ê te bikim kurê xwe, ez ê tac û necmê sirmê zêr ji bidim nêv milê te, te bikim padîşahê vî bajarî. Gelê keyfê te ewî rabî ser xwe, serê keçikê da şûştin, li yetaxê de razandin û ev xwîna hete laşê keçikê hemiye. Dibîje saetekê neketiye keçik sip û sax bî, malê Xwedê bi hingî ismî nexweşî taw bat laşê wê de nema. Padîşah çi kir? Ez ji bihê xwe re bêjim dîr dikim dirêj nakim. Rabî keçi vî gencî mehr kin merdo mehr ki heft roj û heft şêva dihol û zirna jê re danî. Tac û necmê sirmê zêr nêv milê wî danî. Kire kurê xwe padîşah dagê got hey mîrê min got belê got vê nêvsera vî girê hejê vî çiyayê hejê hemiyê bide min got nêv çiya ji hemî li ser tapû Teşkîl û senet kir. Got evî rabî ser xwe qel kelhegê we ya xanê dimdim Îranê, xanê dimdimê Îranê. Kelhegê ser vê xezênê ava kir bî padîşahê vî bajarê. Bîjî kete ser keyf û lezeta xwe rojekê bîjî ji qeyme re ber qelsû bî misafirê merdo. Ey kuro merdo got belê got malga te ço mîratê. Got ê got tu çawa bî padîşahê vî bajarê û te çawa ev keçika he ji xwe re eldekê keça hate. Çêrika xwe hemî ji birayê xwe re got. Ez ji birê xwe re dûr dikim dirêj nakim serê hazir û guhdê re gêş nakim. Êh Qelsû got xwedê ez gê biçim wê dê. Qelsû ji ço wê şikeftê. Xwe şikeftê de veşart. Bî miramira avê dinya tarî bî got Xwedê tirsê linge qelsû girt. Wî ji ço xwe kit kunê de. Berê xwe da gê şêr wê tê serê wî yê hirve çê qûna wî ya hirve çê reben û perîşan e. Hirça tê ser sê linga. Rûviyê tê têtin ser sê linga. Gurî têtin nêvtanga hema naqetin napiçit. Got çi hal e şêr got werin. Hemî hesabê xwe bidin. Ew rûşo roja me wextê hesab me dayê me gotinê xwe kî wê rojê heta niho em ji xewn û xiyala bîne. Hemî tiştê me tersane. Got Xwedê hina guhdarî li vê dil me dikir. Rabîn ser xwe çi kir got rûvî çi hal e got wellahî ez çû got pîrê Qoçeke li derî de vegirtiye li kunê de got lingê min ketê. Got wextê pîr hat got hingî min li xwe da got lingê min vê de re qetiya û a ravî hatim. Got çi halê te çi ye? Got serê bahayê xwe te bê got ez ço wê de got xwe yê razî çiftekê li binê lingê vê li pîlê min da. Lingê min felişand ez sê linga me. Got gurî got wellahî got serê sayî Sag girtiye girê de, guhê wî jî ke xwîn li keçikê de ke çi sax biriye, ew roj goyî de. Li kêlometra jî ez nika serde pazî bibim. Ê şêr jî got wellahî êdî ez nika serde xezêna ser zêra bibe patîşa qesra xwe kelha xwe li ser xezêna zêra çêkiye. Ka cê fekin dûrî şikeftê hina guhdarî li me kiriye. Ez ji birê xwe re bîjim dûrî dikim dirêj nakim serê hazir û guhdêra gêş nakim. Rîvî horê de ger bên filfil biço guwanê vêl vêdê. Wala di lingê qelsû re girte ve kêşa wî ji xwe re kêşa kir qelsû parçe parçe kirin û çêrûka me xilas bî rehmel dê babê guhdara.